روژنامەوانی بخوا کارێکی bi berpirsyarî û pirî metirsiye. Rojnamevan li gelek herêm û welatan dengê bêdengan e û dibin çavê dîtinê yê wan civak û wan bûyeran yên ku nayên dîtin yan jî dîtina wan pir zûr e. Bi taybet li herêmên şer û ceng û alozî lê dom dikin. وەک دەزانم بدانا خەلاتê dengê Amerîka îro bûn û çegehanê pişka Kurdî Zana Emer. Dixwazim bînim bîra we em ew ên li avahiyê kohîn li Virginia li MBN yan jî li avahiyê jihadî li Prague yan yên li saziyên din kar dikin ew ne qehremanên rastî ne. Yên rastî qehreman karmendên me yên girêbestin nûçegehanin û ew ên yên ji herêm û welatên xwe raportan dişînin. Zana Umar ji bo hejî dîtina wî ya xelatê David Bork yê rojnamevanî supazdar e. Birêzên delal, bêguman ev şanaziyeke pir mezin e ji bo min got we ez layıqê vê xelatê dîtime. Karê minî ev çend salin ji bo dengê Amerîka di demekê de hatiye got çavê cîhanê hemû li vê herêma got ez lê jiyan dikim got Bakurê Sûriyayê ye. Ew jî ji ber got rêxistina teror ya Daişê şerê hemû cîhanê dikir û li vir şerê cîhanê û şervanên Kurda li dijî rêxistina teror ya Daişê dest pê kir û li vir jî bîdawî bû. Rêveberên Ajansa Amerîkî bû medya cîhanî li gor şert û mercên herî bi zehmet yên karkirina rojnamevanan û berhemê wan biryara xelatdayînê didin. The journalists we honor today are some of the best in media. Rojnamevanên got îro em wan xelat dikin û rêzê li wan digirin, çendekin ji baştirîn rojnamevanên got li ciyên herî metirsîdar li vê cîhanê kar dikin. Ajansa me agahdar e got mixabin azadiya rojnamegeriyê lê cîhanê kêm dibe û gefên li ser ewlekariya rojnamevanan zêde dibe. Zana Umar raz û nepaniyên raportên jêhatî baş dizane û ew dizane tirs li ser jiyana wî heye lê ew karê xwe jî pîrûz dibîne. Zana Ömer ji berokit pêşa şerê dijî Daeş li Sûriya û operasyona vê dawiyeya leşkerê Tirkiya li Bakurê Sûriya raporşandine. Gelek caran dema veguhazna nûçeyan jiyana Zana keftet metirsiyê de. Zana agadar e ku veguhazna nûçeyan ji deverên şertê de bi metirsiye. Lê ew berdewam hewl dide ku rastiyê li ser şer bide bîneran û guhdaran. Carekê min bi telefonê ji Zana xwast jiyana xwe neextet xeterê da. Lê ew kenî û got raport baş nabit heke xwe ji xeterê dûr bike. Hevkarên wî, kesûkar û rêberên wî pir kêfxweşin ku Zana ji hejî vî xelatî hadîtin. Lê kêfxweşiya rêveberê demkî yê beşa başûr û navenda Asyayê dengê Amerîka şêweyekî din yê kêfxweşiyê ye. Ev e yek ji wan carên herîkê me li dengê Amerîka ku ji keyfan da bifirin. Dema min temaşa dikir ku Zana Emer xelatê 2019 yê David Bork standiye. Bo karê rojnamevaniya herî baş û temaşakirina raportên wî yên bijarde bo pişka Kurdiya dengê Amerîka û peyama wî ya spasiyê wekir ku ez bi şanaziyê bikim ku hevkarî wî me. Rojnamevan di qad û şer û cengan da dîsa serbaz û leşker e. Çekê wî tenê kamîra û berhemê wî ye. Li qadên şer hin çîrok û serhatî hene muhra xwe li jiyana wan didin. Birêzên delal bihêlin got ez vê çîrokê ji werbêjim. Di şerê dawiyê Daişê de li Baxozê şervanên Kurda bi piştîvanî ji koalisyona navnetewî û hemû cîhanê şerê Daişê dikirin û li wir bi dawî hat. Di wî şerî de şervanek hebû navî wî Şaho bû. Şaho di wî şerî de min di caran ji kuştinê rizgar kir. Dema segvanekî Daeş xwest min armanj bigire. Şaho di yek wan çîrokên got min li ser wî jî çêkir di şer de ji bo dengê Amerîka de hate weşandin. Ya xemgîn ev e got berî çend rojan Şaho di êrişa artêşa Tirkiyeyê de li ser bajarê Serêkaniyê jiyana xwe ji dest da. Yên serborên rojnamevaniya rast û diriz dîtine baş hez bi derd û êş û metirsiyên li ser jiyana rojnamevanan dikin. I was pretty astounded because not only did they not have the protection. Li seradanên min yên welatên cûrbecûr de min gelek rojnamevanên werek nas kirin. Careke ez li Iraqê bi hezên Amerîkî re bûm û em dirê de rastî komekê rojnamevanan hatin ku trombîla wan xirab bû. Ew ji welatên Skandinavîya hatibûn û dibin şertên dijbar da kar dikirin. Ne wek min dibin parastina marînên Amerîkî û bin parastina destûra Amerîkî da kar dikirin.
bi serê hatibûn welatekî biyanî û li qada şer rojnamewanî dikirin. Min li derve bi sedan rojnamewan nas kirin ku metirsî beşek ji karê wan û jiyana wan bû. Necîb Balayî, Dengê Amerîka.